Careke din dema xweş be temaşevanê hêja herî dawî YPJ ragihand ku duh fermandariya wan bi şandeyeke fermî ya Wezareta Hundirîn ya Hikûmeta Veguhêz ya Şamê re hevdîtin pêk anî. YPJ derbarê hevdîtinê de daxuyaniyek li ser malpera xwe weşand. YPJ eşkere kir ku fermandariya wan bi şandeyeke fermî ya Wezareta Hundirîn ya Hikûmeta Veguhêza Şamê re êdî hevdîtinek pêk anî. YPJ piştrast kir ku rojeva sereke ya hevdîtinê pêşeroja YPJ bû û ragihand ku hêza YPJ dikare weke hêzeke taybet û rêxistinkirî di Wezareta Hundirîn ya Sûriyê de êdî were entegrekirin. Her wiha da zanîn ku di hevdîtinê de mijara ewlehî û aramiya Sûriyê û pêşeroja hevkarî û hevrêziyê bi awayekî berfireh hate nîqaşkirin. YPJ hevdîtin bi awayekî erênî û avaker bi nav kir û da zanîn ku ji bo temamkirina pêvajoya entegrasyonê wê hevdîtin bidomin.